ناوی me Berivan Muhyiddin Mahmud ez mamosta branşê fîzîk û zanista zindiya min. Ji xwe yanî bi destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê li şoreşa ziman yanî rola xwalîst û di nav de derket û çi qesî em bêjin me destkeftî standin, çi qesî me bedel dan, heta got em gihastin asta got îro em tê denin. Ji piçûk heta mezin yanî di devê zarokek piçûk divetke dibêje heger dibistan bi zimanê erebî bin em narin naxwînin. Yanî mafê wayê zarokek mezin bûyî ser gobêje zimanê me rûmeta min e, zimanê me nasnama min e. Yanî ti her bajarkî bi zimanê wî nas dike. Çima vêyekê ji me qebûl nakin? Tekoşîna xwe me berdewam bikin. Yanî her û her de asta bilind em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Yani em li hember kesî goşmer dibêje wela ma hûn eqelînin, hûn kînin, hûn Kurd kînin. Yani coğrafiyê de hûn nayên naskirin, nayên xuyakirin. Lê îro roj yani divê şoreşa han dem dinerin her çara wîrdorê dinyayê dineri Kurd li hemû deverî derketin, Kurd hemû bonin yek, hemû bonin destek. Yani bi vê yeka hanê em ê xwe isbat bikin û em her jî xwe isbat dikin. Yani çi qesî ewqa zor û zehmetiyê got me derbas kirin, mumkin kîjan meselen millet baya belkî nema ev qas berxwedanî kiribaya. Lê çi qey zex li ser me hatin kirin, çi qesî yanî hawîrdorê me şer ser me de hat meşandin. Yani dibin guleya de û çi qesî zehmetî hebûn jî lê herî zarokê me çûn dibistanê xwe em wek mamoste me karê xwe berdewam dikir. Çi qas muwasalat peyda nedibûn, em ji gundikî diçûn gundikî, em meşê diçûn, em diketin taliya seyara de em diçûn. Yani bê çi qesî me zehmetî jî dîdît lê her ji bo zimanê me bû em vê yekê serbilindin. Yani em ne poşmanên ticarî û inşallah em ê bigihên mafê xwe û wê destûrê de yani wê etiraf pê bibe û qîma me ticarî bi dihisa nayê wela. Navê min Nisrîn Muhammed Şerîf Morad, rêveberiya Baxçe Zarokayê bajarê Qamişlo. Nerîna min ji bo zimanê Kurdî bêjin ev 14 salin ku me dest bi zimanê Kurdî kiriye. Em bêjin me ji destpêkê heya niha em yani bêjin ji tîpê zêrîn me dest pê kiriye. Bêjin heta niha got جامعاتي ما ومعاهدي ما يعني بردوامن يعني ام نرينا مده انه اف زمان نوي يعني ام بيجن نوي بشافتن نوي ونداكرن يعني اف زماني هنا ام بيجن بخوينا الشهيده هاتيه بهاراستن دخوا زماش ام بيجن ريفبريا سوريا انه اف بيجن وك اي زمان وري قبول كرن يعني دبستان ده دبيجي انه دبر دبستان ده يعني دروجي ده مثلا دبر اما يعني افجي هندكا دخوازن يعني زماني ما بردوام به يعني نوي بشافتن نوي قد خيكرن بهيفينا كو امجي وك اي ملت زماني ما فرميها به